Serjimartina niştecî û malên Efrînê dest pê kir. Di bin dirûşmeya Serjimartin ji bo te ye, Navenda Rojava ya Lêkolînên Stratejîk dest bi serjimartinê kir. Piştî şerê Sûriyeyê hinek berpirs û rayedarên navdewletî daxuyaniyên nerast li ser rêjeya Kurdan li Sûriyê dan. Lê tu bingehên wan rast tune ye. Her wiha şerê Sûriyê hinek guhartinên demografî bi xwe re anîn. Komîta Rêveberiya Serjimartinê sedem û armancên vê serjimartinê di kongireke rojnamevanî de îlan kir. Endamê Rêveberiya Giştî ya Serjimartinê Mamoste Nêrûz Reşo ji Dengê Amerîka re wiha got. Sedemên sereke ku me li ser wê bîngehek ji xwe re girtî ku em serjimartinekî li kantona Efrînê bi rê ve bibin, tinebûna agahî derbar niştecih û malên li kantonê û bi taybet di rewşa aloziya ku Sûriye seranserî Sûriye tê re derbas dibe û her wiha tê de kantona Efrînê. Ev alozî dê lê em li beremberî ne hejmareke diyar ji ber ku serjimartina herî dawî li Sûriyê pêk hatiye di sala 2014 de pêk hatiye. Ew ew serjimartin xwe venagihîne naspirîne ti esasên ku meriv dikare li ser wan bike bingehekî ku li gor wê pêşeroja kantonê bi rayedarên giştî re parve bike. Tê zanîn ku serjimartina herî dawî li Sûriyê di sala 2014 de hat çêkirin. Lê kesên berpirs nikarin vê serjimartinê bikin bingeh da ku bi raya giştî re parve bikin. Li gorî komîtê ev serjimartin wê bibe zemînek ji kesên berpirsiyar û rayedaran re da ku karibin di pêşeroja herêmê de geşedaneke aborî, civakî, xizmetguzarî pêk hûnin. Di wê serjimartinê de yan jî di wan belgeyan de tê diyarkirin ku serjimarê xelkê û niştecihên kantona Efrînê 503,000 însan e. Lê em hemû dizanin di rewşa şer de guhartin û veguhartin gelek li ser kantonê re derbas bû. Ev guhartin û veguhartin me dike beremberî berpirsyartiyekî ku em bizanibin ev guhartin hêjî em li ku derê bin ji cîhanê. Kantona Efrîn li ku derê ji cîhanê. Li kêlek wê tiştekî dîtir ku ji sedemên sereke ne. Di vê dawiyê de em hemû dizanin hinek rayedarên hinek aliyên navnetewî hinek rayedarên berpirsyar daxuyanî li ser rêjeya Kurda li Sûriyê dan lê ev daxuyaniyên ku dane ti bingehên wan ê rast tune ne. Ji ber ku ev tê wateya zanînbûna hêjmara niştecih û belavbûna wan li gor zeyendê û li gor temenê. Her wiha belavbûna wan î ser erdnîgariya coğrafî ya kantona Efrînê çawa pêk tê. Zanabûna hêjmara kesên ku koçber bûne, derbasî kantonê bûne û ji kantonê derketine, di rewşa ku aloziya Sûriyê bandora xwe li ser kantonê jî kiriye. Hêjayê gotinê ye ev serjimartin wê bibe zemînek ji bo kesên berpirs û rayedar her wiha lêkolînên bên çêkirin. Da ku di pêşerojê de geşedaneke aborî, civakî, xizmetguzarî pêk were. Emîne Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.